guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat di bernameya davî de meqala hîpatiya kiribû jiyana wê, xebatên wê, berhemên wê me kurahî behsa wê kiribû. Ji aliyê dîrokî ve di felsefeya serdema navîn de em hatin navbera sed sala pênc û şeşa li gor bernameya. Felsefeya serdema navîn pir maye gelo? Na sezgîn felsefeya sed sala navîn pir nemaye, yanî hema bêje nêzî hezar sal maye, pir hindike. Tişte maye. Wek te got em ji alî dîrokî ve hatin sed sala pênc û şeşa gava meqala serdema navîn kiribû, me gotibû ji sed sala dudiya dest pê dike heta sed sala 15-16 devam dike. Me 300 sal derbas kiriye. Belê, yani hindik maye zû derbas dibe. Ev sed salên pênc û şeşa sed salên girîng in. Dewleta Romayê hêza xwenda dike, hildiweşe. Ewropa ber bi siyaseteke nû ve diçe. Li Ewropayê dewletên nû ava dibin bi wê nevî jiyana însanan diguhere. Şert û mercên nû derdikevin. Ev bûyerên dîrokî li ser felsefeyê jî bandora xwe nîşan didin. Yani felsefe ji mijarên felsefeyê ji şert û mercên jiyanê nedûrin. Belê wek te got bi hilweşandina dewleta Romayê siyaseta Ewropayê diguhere çünkü Roma dewleteke girîng û mezin e ji bo wê serdemê. Yani ji Ewropayê heta Afrikayê. Heta van dera pêvajeyeke nû li ber Ewropayê dest pê dike. Di nav vê pêvajoyê de wek fîlozof em kê dibînin, kê derkev pêşberî me Murat? Boetius heye sezgîn, yani wek naveke girîng dixwazim qala Boetius bikim. Boetius di navê pêvajoya nû ya Ewropayê de hem wek siyasetmedarekî hem jî wek fîlozofekî xwediyeciyekî girîng e. Kî ye Boetius? Dikare hinek qala jiyana wî bike em wî nas bikin Murat? Helbet, Boetius navî wê rastî yani di cizdanê de Anicius Manlius Severinus Boetius e. Lê ji ber ku nava me baş e em hev nas dikin, ez bi kurtasî jê re dibêm Boetius. Em bi navê wî banî bikin bes e. Boetius di sala 477 de li Romayê tê dinyayê ji malbateke arîstokrat e, bavê wî konsul e. Li ser felsefeya Yûnana antîk û felsefeya Romayê perwerdehiyeke baş dibîne. Ji bo perwerdehiya zimanê Yunan diçe Atînayê. Demeke li Atînayê dimîne. Bi Yunanî û Latînî pir baş zane. Ji xwe di xebatên wî de jî em viya dibînin gelek berhemên Yunanî wergerandiye zimanê Latînî. Û Boetius jî mixabin wek gelek fîlozofan, wek Sokrates, wek Hîpatya, wek Giordano Bruno hatiye kuştin. Qedera fîlozofa ye herhal. Murat, ez dixwazim hinek li ser dîroka Boetius ku lê jiyayê bisekinim. Te got dewleta Romayê hildiweşe siyaseteke nû ava dibe, Ewropa dikeve pêvajeyeke nû. Ji ber ku em qala felsefeya Xristiyaniyê dikin, dixwazim veya bipirsim. Ev bûyerên dîrokî li ser felsefeya Xristiyaniyê bandoreke çawa dikin. û di nav vê pêvajoyê ku me qal kir, girîngiya Boetius çi ye? Sezgîn her diçe pirsê te dirêjtir dibe. Di bernameyên berê de te pirsiya wî qas dirêj nedipirsî. Min digot felsefe çi ye? Li ku dest pê Ya kiriye? çi ye, ya çinin he. Yani di ana te qala çi kir te çend hep pirsî min ji bîr kir ya. Esas yek pirs bû em bêjin di vê guhertina pêvajoya dîrokî de Siyasî ne ve? siyasî girîngiya Boetius çi ye? Ya gava me dest bi felsefeya Xristiyanî kiribû, tedî me felsefeya Xristiyanî kiribû du beş. Felsefeya patristik û felsefeya skolastik. Em niha qala felsefeya patristik dikin. Ji Clement me dest pê kiribû. Bi hilweşandina dewleta Romayê hêdî mijarên felsefeyê jî diguherin. Helbet dîsa bingeha herî girîng Xristiyanî ye, lê nêrînên nû û şîroveyên nû derdikevin pêşberî me. Boetius di vê pêvajoyê de
Di nav felsepeya patristik û felsepeya skolastik de wek em çawa bêjin wek pirêyek, wek deriyek tê qebûl kirin. Heta Dante gava qala Boetius dike dibêje Romayiyê dawî û skolastikê ewilî ye. Ji ber van sedeman Boetius hem di çanda felsepeya Romayê de hem jî di felsepeya patristik de wek sînorek tê qebûl kirin. سری de gotu bi zimanî Yunanî û Latînî baş dizane û di xebatên wî de em bandora van her du zimanan jî dibînin. Ev her du ziman di xebatê wî de xwe çawa nîşan didin. Em çawa dibînin. Boetius siyasetmedar e, filozof e, lê jaliyekê din ve jî wergêreke giring e. Berhemên felsefeya Yûnana antîk gelek berheman ji zimanî Yûnanî wergerandiye zimanî Latînî. Yani vîya wek armancek daye ber xwe û xwestiye ku hemû berhemên felsefeya Yûnana antîk wergerîne zimanî Latînî. Lê mixabin jiyana wî têr nekiriye. Wergerên wî yên Aristoteles giringin. Gelek berhemên Aristoteles wergerandiye Latînî. Ev werger di felsefeya Xristiyaniyê de derî li ber serdemeke nû vekiriye. Bi van wergeran felsefeya Aristoteles li Ewropayê zêdetir derketiye pêş. Helbet berê jî wergerên Aristoteles hebûn. Yani ne bi temamî ne bawekî pergal an jî wergerên ku ji Yûnanî bi zimanê din hatine kirin yên Suryankî yên Erebî ji ser van zimanan werger hebûn. Rasterast wergera ewilî ji Yûnanî û Latînî Boetius dike. Bi van wergeran felsefeya Aristoteles li Ewropayê zêdetir derdikeve pêş û belav dibe. Di felsefeya patristik de metin qala Platon dikir, bandora Platon dikir. Lê bi wergerên Boetius êdî berhemên Aristoteles zêdetir tê nasîn û bandora Aristoteles xwe nîşan dide. Ji xwe wek min got yek ji sedemên bi dawîbûna felsefeya patristik jî ev e. Yani êdî hukm û bandora Aristoteles dest pê dike. Sedema biya a herî giring jî wergerên Boetius in. Em pê zanin Aristoteles ser gelek beşan xebitiye û berhem nivîsine di beşa Aristoteles de di sezona ewlê de bi berfirehî me behsa wan kiribû. Yani tu tişt nemaye Aristoteles ser wê neser ji psikolojiyê bigire heta biyolojiyê, ji mantiqê bigire heta poetîkayê. Yani mala wî ava. Ez vêya merak dikim Boetius kîjan berhemên Aristoteles wergerîne zimanê Latînî. Wek min got xwestiye hemû berheman wergerîne lê bi taybetî xebat û berhemên wî yên li ser mantiqê wergerandiye. Ev wergerên Latînî rê li ber belavbûna mantiqa Aristoteles vedike. û heta dawiya em bêjin serdema navîn jî mantiqa Aristoteles, zanista Aristoteles li Ewropayê hukma xwe zêdetir dike. Ji ber ku sîstema mantiqê diguhere ji alî fikrînê ve pergaleke nû dest pê dike. Loma felsefeya Ewropayê êdî bi şikleke nû derdikeve pêşiya me. Boetius berhema Aristoteles a bi navê organon wergerandiye Latînî. Organon wek mana organon wek ew e amûr. Yani organon amûr. Wergerandiye Latînî ev li ser mantiqê ji xwe berhemeke giring e û di wergerê de jî hinek beşan şîrove kiriye. Ev xebat û şîroveyên wî bingeha felsefeya skolastik ava kirine. Bi taybetî şîroveyên wî yên li ser beşên analîtîkên yekem û beşa kategoriyan giringin. û dîsa li ser mantiqê berhema Îzagog a bi navê berhema Îzagog wergerandiye Latînî berhema Porfîrus e bi navê Îzagog ew ji ser mantiqê çavkaniyeke giring e. Ji xênî wergerên berhemên ser mantiqê Boetius ser mantiqê çi dibêje? Yani li ser mantiqê kîjan nêrînên wî derkevin pêş çi difikire? Di nav zanistan de
mantık û matematik wek zanistên formal tên qebûl kirin. Bibora Murat zanistên formel çi ye? Qesdate çi ye? Yani zanistên formel. Zanistên formal yek ji beşên zanistê ye, ne? Bi zanistê ye. Zanist sê beş in. Zanistên însanî wek psikolojî, sosyolojî, zanistên xwezayî wek fîzik, biyolojî û zanistên formel wek mantık, matematik, geometrî di naviya de cih digirin. Zanistên ku li ser em bêjin zanistên ku li ser sembol û qaydên teorîk ava bûne wek zanistên formal tên qebûl kirin. Spas Murat, teqala nêrînên boyetiyos yên ser mantıqê dikir. Belê. Belê mantık wek me got di nav zanistên formal de cih digire, lê Boethius qada mantıqê hinek berfirehtir dike. Li gor Boethius mantık tenê zanistekî formal nene. Di bingeha xwe de metafîzik û teolojiyê jî dihewîne. Mantıqê wek amûreke jêveneger qebûl dike. Yani dibe mantık tişteke ferz e. Dibêje mantık di pêvajoya fehmkirina dunyayê de, di têgihîştina Xwedê de amûreke giring e. Di mantıqê de bi taybetî li ser analîza têgehan sekiniye. Têgehên mantıqî bi kurahî analîz kiriye û li ser girêdayînên têkiliyên di navbera wan de sekiniye. Bi vîya wayî xwestiye ku bigîje zanînên teqez û neguherbar. Ev analîzên wî yên li ser têgehan û xebatên wî yên li ser bi taybetî dedüksiyonê bingeha felsefeya skolastîka ve kirine. Dedüksiyon mine bîst bû Murat aras çi ye? Wateya wê çi ye? Têgeke ser mantıqê yani? Belê têgeheke ser mantıqê ye, ez dibêm te bîstiye gavaz mînak bidim wê were bîrate. Dedüksiyon têgeheke mantıqî ye û di mantıqê de rêbazeke giring e. Aristoteles pir bikartîne. Ji ber ku mantıqa Aristotelesê dî di Ewropayê de cih girtiye, ev rêbaz jî êdî bela bûye. Çi ye dedüksiyon? Di mantıqê de bi dedüksiyonê em zanînên giştî wek destpêk qebûl dikin û bi rêya mantıqê gav bi gav, bi rêk û pêk em digihîjin têgeh û zanînên taybet. Yani zanînên yekjimar. Yani ji tevahiyê gav bi gav em ber bi perçeyên tevahiyê ve têne. Wek mînakeke klasîk e dibêjin hemû mirov fanî ne. Sokrates jî mirov e, wê çaxê Sokrates jî fanî ye. Yani vîya di hemû pirtûkên dibistanê de wana derdikeve. Ji bo baş vê fehmkirin ez mînakek din jî bidim. Serhed heremeke sar e. Mûş jî bajarê Mûşê jî li ser hedê ye. Wê çaxê bajarê Mûşê jî sar e. Ev nêrîneke yani bi dedüksiyon rêbaz e. Yani ji tevahiyê ber bi perçê ve tê. Îca li dijberê wî jî endüksiyon heye, ji perçê digîje tevahiyê. Spas Murat, ji xebatên Boethius tê dîtin ku giringiyeke mezin dayê mantıqî. Belê, yani giringiyeke mezin dayê wek te got em zanin sezgîn zanist zanînên teqez û neguherbar in. Boethius dibêje mirov bi rêya mantıqê dikare bigîje zanînên teqez, yani di nav mantık û zanistê de girêdaneke xurtava dike. Li gor Boethius mantık rêgezên pêşveçûna, pêşveketina aqil diyar dikin. Bi vîya wayî jî di nîqaşên teolojîk û felsefî de pergaleke gerdûnî derdixe pêşiya me. Ji ber bamste deman jî giringiyeke mezin dide mantıqê. Boethius ji xeynî mantıqê ser kîjan beşan xebitiye Murat? Beşeke taybet heye ku ser wê xebitiye? Ya arast wek beşeke taybet nikarim navê beşekî bidim. Mijarên ku li ser mijarên ku Boethius li ser xebitîne ne pir mijarên cuda ne. Yani wek filozofên xrîstiyan yên berî xwe li ser mijara Xwedê sekiniye. Xerabî, azadî, bextewarî, başî, xerabî, van mijar û têgehan di filozofên berê de jî hebûn û Boethius jî li ser wan sekiniye û di gelek nêrînên wî de em dîsa armanca parastina
Hristiyaniye dibînin. Ji xwe me gotibû di felsefeya patristik de armanca herî giring parastina Xristiyanî û ev felsefe wek felsefeya parastinê dihat binavkirin di gelek beşan de me ev gotibû. Belê, felsefeya apolojetik, Belê. felsefeya parastinê. Boetius vê parastinê çawa dike ama bi mînakan ji me re rave bikî Murat. Viya bi beşa ew ê sezgîn, bi mijara li ser azadî û zanîna Xwedê dixwazim mînakeke bidim. Mijara azadî û zanîna Xwedê di felsefeya Xristiyaniyê de hatiye nîqaşkirin. Yani dibe eger her tişt Xwedê her tiştî pêşî de zanibe mirov çawa dikarin bi azadî tev bigerin. Boetius wek mijarekê teolojîk û felsefî li ser viya sekiniye. Divê mijarê de pirsa sereke ev e. Xwedê bi her tiştî zane û her tiştî afirandiye. Madem Xwedê her tiştî zane û her tiştî pêşiyê ve pêşiyê de diyar kiriye, çima Xwedê destûr dide ku mirov xerabî bikin û pirseke din jî lê zêde dikin dibên û eger her tişt her tevgerên mirovan pêşiyê ve pêşiyê de hatibe diyar kirin, em ê çawa qala azadiya mirovan bikin? Yani mirov wê ji tevgerên xwe çawa berpirsiyar bin? Çawa tedî ew baweriya ahîretê, cinnet û cehennem başî û xerabî eger ne di destê wan de be, ew ê çawa bên darizandin? Ev pirsgirêk di felsefeya Xristiyanî de hatiye nîqaşkirin. Yani divê pergala cîhanê de azadî li ku cih digire. Ji xwe Agustinus jî li ser mijara xerabiyê sekinî bû digot di mijara xerabiyê de berpirsiyar mirovin, çavkanî mirovin. Boetius jî heman tiştan dibêje. Boetius pêşiyê viya ji xwe dipirse. Dibêje eger li ser dunyayê rêvebirek baş yani Xwedê hebe, mawê çawa xerabî derkeve meydanê? Wek filozofên berî xwe xerabiyê tune dihesibîne Boetius. Dibêje di jiyanê de xerabî wek heyîneke ser bi xwe tune ye. Her tişt di nav xwe de başiyê dihewîne û her tişt li ser başiyê ava bûne. Ev jî ji ber ku çavkanî yani dibe Xwedê heyîna herî baş e, loma her tiştê ji bi destê wî derketine tiştên herî baş e. Yani dibe bi awayekî kurtasiyê gerin bêjin hemû heyînên dunyayê hemû tiştên li dunyayê hene tiştên baş in. Boetius xerabiyê bi tunebûna başiyê rave dike. Dibêje Xwedê hemû tiştên dunyayê li ser hebûneke baş li ser bingeheke baş afirandiye, heta ku mirov vê hebûna baş biparêzin başî heye. Lê gava hebûna başiyê wenda bikin, ji başiyê dûr bikevin, xerabî derdkeve meydanî. Yani xerabî tunebûna başiyê ye. Me behsa xerabiyê kir li ser pirsgirêka azadiyê Boetius çi dibêje Murat. Te qala bingeha vê pirsgirêkê kiribû li gor Xristiyaniyê Xwedê her tişt afirandî û bi her tiştî zane. Wê çaxê mirov çawa karin di tevgerên xwe de azad bin. Boetius ser veya çi dibêje ez vê merak dikim. Di vê meselê de Boetius cudahiyek dixe nav zanîna Xwedê û qedera mirovan. Dibêje ew tiştê ku her tiştî afirandiye, her tiştî di nav pergalek de bi rêk û pêk bicih kiriye, pêşbîniya Xwedê ye. Yani qala aqileke xwedayî dike. Qeder jî di nav vê pêvajoyê de, di nav pêvajoya hebûnê de wek derfetekî, wek îmkanek cih digire. Yani zanîna Xwedê her tiştî bi awayeke giştî bi heman hêzê di nav xwe de dihewîne, lê qeder li gor cîh û zemanê yeko heyînan dixe nav tevgerekî. Boetius di navbera zanîna Xwedê û qederê de cudahiyek çê dike. Te got armanca vê cudahiyê çi ye? Ya dixwaze di navê pergalê de ji azadiya mirovan re hinek cih veke. û ev rexneyên li hemberî çavkaniyê xerabiyê hinek çawan bêjin bersivek bide wan wek Agustinus. Çimkî di navê pergalê de her tişt hev tevger jaliyê Xwedê ve eger hatibe diyar kirin, divra de azadî û hilbijartina mirovan tune ye. Eger werbe
Wê mirov çawa ji ber tevgerên xwe yên xerabên sûcdar kirin û bên darizandin. Têkiliya di navbera zanîna Xwedê û qederê çawa wek xelekek bifikire, dibêje di navendê de zanîna Xwedê heye, qeder jî wek kevanek li dora navendê digere. Mirovên ku karibin ji nav vê qederê derkevin û nêzî navendê bibin, ber bi azadiyê ve derin. Çimkî mirov wek heyîneke xwedî aqil, xwediyê hêza azadiyê jî li gor Boethius di nav pergala qederê de li gor daxwazên vê dinyayê, li gor arezûyên vê dinyayê de jî eger mirov karibe bi aqilê xwe ji vana dûr bikeve, nêzî Xwedê dibe û digîje bextewariyê. Sezgîn di vira de di vê teoriyê de em bêjin, armanca herî giring, armanca mezin parastina Xristiyaniyê ye. Yani ev ji Augustinus ve dest pê dike, dibêje eger hêza Xwedê tê ra her tiştî dike, Xwedê her tiştî ji pêşî vezanet çima rê li ber xerabiyê nagire û eger her tişt ji alî Xwedê ve hatibe diyar kirin, tevgerên mirovan yên xerab wê çawa bên darzandin, çawa kirin. Bi vê teoriyê Boethius dixwaze hinek rê li ber azadiya mirovan veke, yanî dibe her hinek tişt di destê we de jî hûn jî dikarin ji xerabiyê dûr bikevin, lê helbet gelek rexne jî li hemberî vîya hene. Mijara bextewariyê di felsefeya Yunan antîk de jî hebû û di felsefeya serdema navîn de jî em dibînin gelek filozof wek têgeyeke felsefî li ser disekin. Boethius ser bextewariyê çi dibêje Murat? Ser wê çi difikire? Boethius yani wek filozofekî Xristiyan bextewariyê jî girêdayê dîn û baweriyê ravetike. Li gor Boethius di nav heyînên baş de a herî bilind Xwedê ye, a herî baş Xwedê ye. Ji aliyê hiyerarşîk ve Xwedê a herî baş û herî bêhempa ye. Ji ber van sedeman di nav heyînan de herî bextewar Xwedê ye. Yani mirov yani tiştekî a herî baş û herî bêhempa be, a herî bextewar e. Mirov eger karibin nêzîkî Xwedê bibin, dikarin ji bextewariyê wî perçeyek, parek bikirin ji xwe re. Di vê çarçoveyê de Boethius felsefeyê wek çavkaniya bextewariyê nîşan dide. Yani bi vîya wayî teorîze dike, dibêje mirov bi rêya felsefeyê digîjin zanîna Xwedê, bi zanîna Xwedê nêzî Xwedê dibin û gava nêzî Xwedê dibin jî digîjin bextewariyê. Formula bextewariyê jî daye. Murat, pirsê me ew qas bûn, qehwa me jî xuya ye dikmaye, yani ya me berqedandinê ye, lê min neheş tu vexwe, tê ji vexwe. Ez ê dûr e vexwe, ez elîmî me qîsa. Eger wek tişteke dawî tu bixwazî bêjî kerem ke, yana em karin bernameyê biqedînin. Ya arast min dixwest hinek din jî em ser Boethius xeber bidin, lê bimîne bernameyekê din wê çêtir be. Boethius berhemeke giring ji me re içtiye sezgîn. Di dîroka felsefeyê de berhemeke navdar e. Wek em çawa wergerîn bêjin wek teselliya felsefeyê, wek dilxweşiya felsefeyê û vê felsefeyê vê berhemê di zindanê de berî mirinê dinivîse. Berhemeke pir ecêb e, ez dixwazim di bername bê de bi taybetî li ser vê berhemê bisekinim. Baş e, em ê ser bisekinin. Wekî din tişteke dawî bêjim tune ye. Em dikarin biqedînin. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de, bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.